Ko navê dayikê tê gotin, cara yekemîn tişta ku tê bala mirov ew dayika pêşeng, dayika têkoşer, dayika ku jiyana xwe ji bona avakirina malbata xwe, xwedîkirina zarokê xwe lê em ji bîr nekin jiyana xwe ji bona xwe jî feda kiriye. Dayik bê guman her gav û wext wê bi malê bifikire, wê bi zaroka bifikire lê her tim û tim em bi xwe mê balê bikişînin, mê roniya xwe bavêjin ser ew quncika di jiyana dayikê de ku xwe da pêş ta ku tiştekî ji bona xwe biafirîne, isbata xwe her wiha nav û dengê xwe di malbata xwe de bide xuyanîkirin. De bi me re bin bi vê xeleka me ya yekemîn ji bernama Jiyana Dayikê ta ku em dayikekê nas bikin her wiha jiyana wê û çîroka wê. Jinên ezîz bi vê xeleka me ku me xwest em jiyana dayikekê nas bikin bi me re yê dayika Xensa Hec Silêman Hec Mensûr ji xwe em li gundê Çetelê ne ew bi xwe li vê dera jiyan dike. Em ê bêtir jiyana dayika xwe nas bikin. Bêguman dayika me ye û dayika hemû guhdaran e. Dema te xweş bî ya tê? Ser çava ehlen û sehlen. Tu çawa yî? Wala elhemdullah saxî û silametî ya. Hûn baş bin em baş in. Em baş in gelekî spas. Tenduristiya te? Wala tenduristiya em hekî wed'ê baş yanî dîsa jî em ciyan dikin. Em dixelivîn ser wê zehmetiyê wê. Belê. Bêguman em jî her tim û tim tenduristiyeke baş, jiyaneke xweş bona te hêvî dikin. Sax û xwedî we bistirîne. Gelekî spas. Yadê em dixwazin nas bikin. Yadê Xesa çi muhra xwe li jiyanê daniye. Ew dayika ku li vî gundê hanê bi çi tê naskirin? Wekî pênasakê tu ji bona xwe dideyne. Em destpêkê pênasa wê nas bikin. Ê wele me ciyana xwe derbas kir, ewilî zarok bûn, mal bû, me zehmetî gelek derbas kir, bavê wan ne li vir bû li Siûdiyê bû, tey diçû dihat yanî îcaze diçû dihat. Ez him jin bûm him mêr bûm yanî li malê de. Min zehmetî gelek kişand. Tevî mala bavê min li gund bû jî bes tim min tikalî davêt ser xwe. Tim min bi xwe xwe pêş dixist. Yanî ez biçûk bûm wexta ez zewicîm emrê min 16 sal bû bes ez min bi xwe xwe îdare dikir. Tu çima 16 salî zewicî? Ê berê merselê berdêlî bûn. Ez bûm berdêlî ji birê xwe re. Di her du zariya pê me ez û xwe xwe li cem zariya pê xwe bûn her du xwehê wan jî me bir ji birayê xwe re. Ji ber vê yekê Cam kir nekir ku vera hepkî mezin bibe qebûl nekirin. Mala pê min qebûl nekirin. Min tadeyî ji vî alî gelekî kişand û ez her jinê û ez her jinê nesîhet dikim qîza wê heya yanî bi kêmanî 25 sala nuh bidin. Û berdêlî mersela Û bersela berdêlî min tu astengî nedîtin yanî. Ji ber ez û bavê zaroka mutefahim bûn. Û heya roja îro rokê ne peyvek, ne şîlmaqek, ne xeberek, ne te'liyek me bi hev re nedî. Em yanî anha ke ino emrê me hîna 16 sal e. Me xweş derbas kir. Yanî tu zilamî ser rûyê dinyê biqweys û ji min re qediman di vê nexweşiya min de kesî ji min kesî re neqediman. Em dikarin bêjin ew hevjînê mîsalî di jiyana te de bû. Hevjînê mîsalî di jiyana min de di çavê heçî gewî dîtin yanî. Heft zarokê me çêbûn. Çar heb li ji der her çar jî li ji derve ne lawik û keçik jî yek li ji derve yî. Di dil vê deran yek cemala pê xwe yek li Hesekê ye. Ez di gundekî de rabûm. Gundekî hin meriv tê de hebûn hin xerîb tê de hebûn. Bes min kes tu dervî xerîb nedîtin li gund. Yanî min çavê min kesî xerîb tune bû. Em giş wek dê xwe habûn. Heya roja îro jî rokê ez derbas kîjan malê dibim wek xwe hek ezîz derbasî wê malê bim. Hirmeta min digirin. Ez jî bilmuqabil wê hirmetê ji wan re diqedimînim. Ke jin min dixwest tim jin pêş dibikeve. Pêş dibikeve bi mejiyê xwe, ne bi çekê xwe, ne bi cilê xwe, ne bi modelê. Pêş dibikeve bi mejiyê xwe. Ji ber wexta mejî pêşketî bi her tiştê pêş dibikeve. Rast. Ne giş seqafet jî. Yanî divê filan keso xwendevan bû. Xwedê hinek xwendevan hene nizanin civakê nîqaşekê bikin. Tecrûbe hişt ke em em her tiştî wek bê serwext bibin. Xwendina te heta çi heyatê? Xwendina min heya sefê niha bû 1976 ez ji medreseyê derketim. Min nestend yanî min sefê niha nestend. Ji ber wed'ê me yê malê bavê min muxtarê gund bû, bavê min axê mintîqê bû, bavê min arfa cezîrê bû, bavê min bi ropê di ser de'w û dozê xelkê min kuştina mêra û emlaka û tişta bû. Bavê mêvarî dihat ji odê dihat çîrokê gepêr derbas dibûn ji me re digot îca. Yanî em hîna qîz bûn em di malek vekirî derketin. Di malek veya ne zilam û veya ne jin e. Em çar xweh bûn û şeş bira bûn, birayên min giş xwendevan bûn. Em çar xweh û şeş bira bûn. Em jî wek wan bira bûn. Tu derî bavê me nerîna keçika li me nedinerî yanî. Nerîna ino keçikî keçikê bindest yanî. Erê rast. Em keçiknî serbixwe bûn. Piştî wê partî hat. Piştî em zewicîn teb'an partî hat. Partiyê jî hişt ke em bêtir çavvekirî bibin. Bêtir ew qiyûdê fediyê belkî fedî hebû. Belkî tiştên di dilê me de hebûn me fedî dikir em em berder bikin. Em ji civatê re bêjin. Li wê deraya hîn bêtir em çavvekirî bûn. Hîn bêtir em li mafê xwe xwedî derketin. Ew mafê ke jin azad be em li wî azadiya xwe bi xwedî derkevin. Ew azadiya xwe em nehêlin belawela bibe. Ev fikirê xwe me timî jî ji xeyrî xwe re digot. Yanî min di hundirê xwe nedihişt. Min di hundirê xwe nedihişt. Min dixwest ez têxim xidmetekê de. Ez têxim xidmeta civakê de. Ez têxim xidmeta jinê de. Ez têxim xidmeta qîzek ge zulm lê bûbe, ge tade lê bûbe. Tade me hîç nedîtîn wek mişter got. Di vê dera de me ev karê xwe ji hevala re digotin. Min dixwest ez karekî di nav partiyê de bikim. Ez cîkî ji xwe re bigirim. Ez cîkî ji xwe re bigirim ne ji bo mensibekî. Ji bo dema pêş jî kedek min hebe ez bi wê keda xwe bêm naskirin. Ez ne şexsê xwe bêm naskirin. Ez bi wê kedê bêm naskirin. Xalid bin Welîd birîndar bû digot canê min la yucedu fî cismî ez ê bi erebî bêjim şibrun illa we fîhî darbetu seyf ew darbe darb ta'netu darbetu seyf ew ta'netu rimhin welakinî la urîdu en emûtu mewtetel be'îr tevî hayî ji tevge bi hostek canê min bê birîn tune bes ez naxwazim ez mirina wek devakî bimirim min jî min nedixwest Ez ke jinek heya ma normal bim. Ez jinek pêşeng bim. Jinek ez ez xizmetekê bikim. Ez ez kedekê ji ji vî miletî re, ji vê civakê re, ji wek vê di war û ciyê xwe re, ji dewleta xwe re, ji hevalê xwe re ez kedekê bikim. Bandora te ser jinên derdora te çi qeysî hebû? Pir hebû. Ji ber her kes guhdar bû. Her ke heya roja îro jî. Heya roja îro jî ez berdewama wî karê xwe dikim yanî. Ez timî divêm ez jinek serbixwe me. Ji ber ke ez ne tu saziya de me. Wexta ez saziya de min nêvigota ez jinek ji ji filan saziyê me. Girêdayî tiştekî me, sînorê me hene. Erê ez tenê jinek serbixwe. Azadiyê dixwazim. Azadiya ra û fikra xwe dixwazim. Belê. Ez timî divêm re'y û fikir. Wexta re'y û fikra me re hebe, re'ya me re di civakê de hebe, wê pêşketin jî çêbe. Wê îtîraf jî bi me re çêbe. Yekî li me re guhdar neke, hez sibê me re bipeyive ma fikra me re qebûl neke. Wê ça be? Divê ge fikra me re bê qebûlkirin. Em di em di 84 de em çûn Helebê heval hebûn heval şehîd jî ketine yek jî hevalê Sabir e hevalê Ednan e hevalê Malik e vana êge yanî wek dibê de ê destpêkê bû. Em çûn wê deraya îja em birê peyivîn ku ana hûn çi dixwazin civînek hebû. Mala Doktor Nasir bû. Got min got ême em hiriya fikr û re'yê dixwazin. Îja li wê deraya hediyak ji mir pêşwazî kirin, vê talî ji mir şandin. Gotin xwa min ka destê te heya ge îja bi erebî nivîsandiye. Em wê guhdarî bikin çi nivîsandibû? Divê ya uxt hatiye yedek îla heyfu yenfeciru nib'il qiyem we tehetem esatîril ewwelîn. Veya te dî di paşiya berqiya hanê û sûretekî qilêş di nav kevir di şîn tê. Kevir perçe dike û dibi gulek û şîn tê. Jin jî em dikarin bêjin bi taybetmendiyê xwe wilo ye. Erê, erê yanî. Zor û zehmetiyê lê her tim û tim wek gulekê Ew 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 sûret şexsiya min mesilandin. Şexsê me tê di wê sûretî dixwanê kirin. Û gelek tiştê dinê jî ke partî me xidmet gelek gelek kir. Yanî ji hevalê Ristem û Ebdurezaq û hevalê teban me heya serokatî dîye. Me hevalê Cemal û Cima dîye, me hevalê Cemal li Holenda dî, me hevalê Cima dî, me em bi wan rûniştin, em bi wan axivîn, axaftinê serok giş li mejiyê min de heyana. Em di 91 çûn kampa Mehsûm Qorqemaz. Xweş bû. Fikrê me giş xeyrî, mejiyê me û mejiyê gemarî giş me avêt. Ji ewil dî jî ew mejiyê bîroqratî bi serê me tune bû, mejiyê ge vana qîzê muxtaran, vana qîzê yanî hal xweş in, vana niza ew tişta ez tim û tewadu bûm yanî. Timî tewadu ez bi hevalê xwe re çûm. Ez biçema malekê nan û çayê li ber wan ez ê ji rûniştama mê nan û çayê bixwara. Ne bi wa firabîna me wayî ya wayî tu derî xwe li ser serê hevalê xwe nedîtiyê. Ya dê ez pirsekê ji te bikim. Yanî tu dayik î, te tevgera malê jî te bi rê ve dibir, xizmeta mala xwe jî, xwedîkirina zarokê xwe, tiştê pêwîstiyê ku ji hevjînê te re lazim, bêguman yanî ev milek li ser milê dayikê jî dikeve, li kêleka wê zarok û hevjîn jî pê re alîkar in. Te çi qeysî karîbû tensîq di riya tiştê ku te dixwest? Ew mohra ku te dixwest û malbata xwe û zarokê xwe. Min her tişt li gorî min derket. Tenê xwendina zariyê min li gorî min derneket. Ji ber ez bûm sebeb. Nexweşiya min bû sebeb. Keçikayê min mezin bekelorya bû, ez çûm Elmanya min zarok giş di stûyê diştin. Ez çûm neh meha li Elmanya mam deh meha emeliya dil çêkir. Li vê deraya hebkî mûralê min şikest wek vê tiştê min ji wan re danîbû, bernamcê min ji wan re danîbû xera bû. Piştî wê meselê aborî ê tenduristî û aborî bigihaştin hevdu, hekî te'de li zarokê min hat. Dîsa jî elhemdullah eynê tiştê min dixwest anha gihaştinê û û ez ji wan re duakar im ji hecî ewladê dê û bava hene. Xelk giş bi zarokê xwe re te'ebîn. Xelkê gişî bi tunebûnê jî xwedî kir. Belkî ê me hebû ê wan tune bû jî. Wan xwedî kirin û îro li wan bi xwedî dernakevin. Bes ê me elhemdullah li min bi xwedî derdikevin, li xwehê xwe, li feqîrê gundê xwe, li li her kesî yê ge xwe li wan digirin wan xwedî derdikeve. Ez vêm dîsa yanî ez ne poşman im vegeriyan wan xwe kewinan. Wan ji ew tiştê daxwaziya min wan temam kir. Wan bi cî anî. Belê. Yadê çîroka ku lo tu zanibe jinek bindestî dît, zor û zehmetî dît. Tu bi xwe tu pêr bû alîkar. Tiştekî wilo di jiyana te derbas bû ku tu bi xwe bû alîkarê jinekê ku tu ji wê zehmetiya han wê derxîne. Gelek cîran hebûn, meselen dixeyidîn, min nedişt herin mala bavê xwe. Ez bi wan rûdiniştim, ez bi wan re dipeyivîm, ez diçûm zilamê wan re dipeyivîm, ez ez bi hicûmekê diçûm yanî me me Ne heq te davêt ser jinê. Na na heq yekûn heq ne li ser jinê bû. Erê. Yekûn heq ne li ser jinê bû. Min ez bi wê re jî dipeyivîm, min digot hebkî te dî sebrê bikişîne. Bes ez diçûm bi zilam jî re dipeyivîm. Ne tenê jin tenê. Erê. Û me dibir mala wê, wê û zarokê min dîsa wê vedigerand mala wê û bi û bi kêfxweşî yanî. Yanî pêşketinek di wê malê çêdibû piştî hevdîtinekê ku bi wê re Erê erê pêşketinek gelek çêdibû. Yani me dibû veya ne ma pezek te anî çar roja tê wê bibe. Meselen yek dinê hebû hatin bûka nuh bû şixulê mehekê bibû. Xezûrê wê zilamek anîbû jî ji bo wê berdî yanî. Rabû min got hela kejin ez ê jî bipeyivim. Tevî wa ez rûniştim hatim bi fedî jî rûniştim ve ne ne ji zû deyî jî yani. Rabû min got wana qîza te bi têvî tiştê hanê lê qebûl bike. Gona. Ê min got ma ve ne qîza te yî. Bûka te çi yî qîza te çi yî. Min got ev tiştayê qet qebûl nabe. Ne pezeke tê bîne çar roja û tê vegerîne mewgefe. Divê ge tu li vê jinê bi xwedî derkeve wan elhamdulillah rûniştîne û ew zilamê xwe bi hev re kêfxweş in. Yanî û gelek tiştê were. Gelek tiştê. Derna ez bêm ez nabêjim wele de çî şêmijê. Yani mişkila ber min çêve ez nabêm çî şêmijê. İle ez mudaxeleyê bikim. Neke insan hin mudaxeleyê dikin Werê wek divê fidûl gere peyvê me yê erebî ne. Fidûl yanî dixwaze kehla nas bike. Na ez dixwazim hel bikim, çareseriyê bikim. Ez dixwazim hel bibe. Ez naxwazim ez şerm dikim wexta ge tiştek li pêş min çêdibe xeydek çêdibe. Navbera jin û mêr be, navêna xwesiyê û bûkê de be, navêna xezûr û bûkê de be, navêna qîz û dê de be, law û bav de be. Mişkile ne mişkilê bûkê û jinê û kişî. Yanî henê qîz û ba dê li hev nakin. Henê law û bav li hev nakin. Yanî ez ez dixwazim ew mersele di cî de çareser be. Ji ber bimîn wê mestir be. Û elhamdulillah Xwedê mezî jî dayî me. Em ji medresakê xericîn. Medresa Silêmanê Hec Mensûr e. Hec Silêmanê Hec Mensûr rehma Xwedê lê be. Bavê min wefat kiriye. Bes ji ji ilmê wî Yanî ilmî wî behrek bû, me niqtak jê hilnanî. Çi xweys ez werê teessuf dibim ge ge ew çû zû çû. Hîna me digot mê bielimin. Hîna me digot mê jê bielimin. Elhamdulillah yanî partî jî texsîr nekir. Dest da ber jinê. Jina ge tadelê bê nema tadelê tê. Muşterban di 91ê diçûn kampê me serok dî, me heval dîtin. Fikrê serokatiyê çi xwesî ser te hebû? Yani tu bikê neke, tu di malbatekê de mezin bibe. Wexta em çûn bavê zaroka li cem zaroka ma û ez çûm. Min got êwa hûn karin sersala partiyê herin. Bavê hevalê min kişê herin. Dîsa Fedil ji wî re yê gehişte dî ez herim. Zarokê min hev şeş zarok wê çaxê hebû. Yanî ew barê hanê hilanî. E hilanî yanî rê da min. Em çûn şeva ewilî em çûn kampê. Em çûn kampê got wele vay em ê razana li qawîşê got wele va serok li vê dera dipeyive. Em çûn çûn di nav derîçiyê de yê. Heval bi xwe hevalê Selah ji gundê Selam Mervê me yê. Ew heres bû li paş wî, li paş serokatiyê hê hîmayê bûn. Ji mer bûn tedî vir diwerin. Me ke jin me em gelek bûn yanî Efrînê bûn, Kobanê bûn, Dêrikê bûn em giş tev diçûbûn. Me jina ew tirsa hanê ke em jin in me newê bi xwe pêş dibidaya. Rûniştinê me newê bi xwe pêş dibidaya. Yanî baram kişand serok ji zilama re got, zilam got, got werin min lê biyalî jin dakevin ka werin pêş de. A min got li wê dera min got yekî gel mafê jinê derkeve ev bi xwedê. Yanî ka di wê tariyê de li wê ew ê çawa me dît. Çawa yanî zilama re got xwe bidin a zilama rasan xwe da alî jin daketin Wek pêşengek jina. Pêşengek jina. Li wê deraya wek qewetekê jî hat me. Timî min digot, min digot serok ew ê pêşengiyê li jinê bike, ew ê li mafê jinê bi xwedî derkeve. Ne min ji ser berê jî got, em berî partiyê jî em li xwe bi xwedî derdiketin, ehlê me li me bi xwedî derdiketin û banga min ji her jinê re heye. Belê, ji xwe me dixwast di riya kemîra Dirbêsiyê FM em banga te, nameya te ji her jinekê bikin. Ez ji her jinê dixwazim ke li mafê xwe bi xwedî derkeve. Azadî azadiya mejî ye, azadî azadiya fikirê ye. Her yekê bixwaze pêş bikeve kari pêş bikeve. Ji ber îro ro mecal ji her tiştî re vekiriye. Pêşketinek di hidûdê azadiyek di hidûdê civaka ke em tê de. Ez wê tiştî dixwazim ji jina ji jinê ne tenê ê kurd hemû jinê gihene. Maşalê li Efrîqya bi. Roja jinek dêşin wê dera ez bê dera dêşim. Belê yadê gelekî spas saeta te xweş be. Em jî her tim û tim vê hêviyê dikin ku her jinek ne tenê bi kar û barê malê hilîne, li kêleka wê tişta ku dixwaze, pêşengtiya ku dixwaze bike wê pêk bîne. Gelekî spas. Spas ji we re jî serçava ehl û sehlen hatina we. Dayika Xensa bi têkoşîna xwe û bi kar û xebatê ku kir, her wiha wê mohra ku di dilê her jinekê de û di jiyana wan de ji jinê ku derdora xwe her wiha li gundê ku tê jiyan dikir, dema ku ew mohr danî bê guman wê navekî wê di vê jiyanê û vê dîrokê de hebe. Me îro çîroka dayika Xensa nas kir. Li benda me bin bi xelekeke nû ta ku em jiyana dayikeke din bi riya Dirbêsiyê fêm nas bikin.